Hareket Azadi Pak, Pakurt, PDK Bakur û PSK ji bo not û yekemîn salvegera sêdarkirina Şex Saîd û 46 hevalên wî daxuyanî dan çapemeniyê. Beşdaran alên Kurdistanê hildan û xwestin dewleta Tirkiyeyê ji Kurdan lêborîn bixwaze. Êdî hatiye piştrakkirin ku rê û rêbazên leşkerî bi siyaseta red û înkarkirinê, bi kuştin û qetilkirinê, bi wêrankirin û nefîkirinê ku ew 100 sal e dewletên dagirker dişopînin pirsgirêka Kurd nayê çareserkirin. Di vê rayedarên dewleta Tirk ji ber vê siyaseta xwe ya stemkar ya li dijî Kurdan jî gelê Kurd lêborîna xwe bixwazin. Kesên ku beşdarê daxuyaniyê bûn xwestin, hikûmeta Tirkiyeyê ciyê gora Şex Saîd û 46 hevalên wî bi awayekî fermî eşkere bike. Berî her tiştî tirbêvan insana diyar bike, eşkere bike, milletê Kurd bikarin her tirbêvan ziyaret bikin. Daxwaza me gora wî em hîn bibin ew lîderekî Kurdayê herî mezin e. Ji bo Şêxna Saîd û ji bo bêraniya wî û gelkî kêfxweş bûnim hatine vir û bijî Kurd û Kurdistan. Karekî pîroz e, em jî piştgiriya wê dikin, em dixwazin ev bûyerên dîrokî sal bi sal her sal werin vejandin. Şex Saîd ji Xinisa Erzurumê ye û wekî Şex Saîd Pîranî tê naskirin. Ji ber ku di dema damezrandina Komara Tirkiyeyê de daxwaza mafên Kurdan kiribû, di sala 1925 de hatibû sêdarkirin. Şex Saîd û 46 hevalên wî not û yek sal berê li vê qadê hatin sêdarkirin. Li gorî agahiyan, gora wan jî li pişt vê nexweşxaneyê ye. Gönül Morkoç, Rûdaw.